Bismillahirrahmanirrahim. Ey evan alimê ku bi dewletê taxûta û bi partiyê siyasiyê taxûtê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ve û ne girêdayî ne. Yanî van alimê Bel'em. Dema ku we heyat û jiyana Pêxember aleyhîsselatu weselam we got, behsa vê mijarê nekin. Lewra hûn ê xwe bihetikênin, hema qet û qet behs nekin. Dema ku muşrikê Mekkeyê hatine ba apê Pêxember aleyhîsselatu weselam, hatine ba Ebû Talib, ku ji biraziyê xwe re bêje, bila behsa dînê bav û kalê me neke, behsa meclisa me neke, behsa urf û adetê me neke, behsa îlahê me û pûtê me û Rebbê me neke. Jê re bêje, Apê Pêxember jî aleyhîsselatu weselam goya birazî, got min û qewmê min berê me neda hev, dev ji vê dawa xwe berda. Pêxember aleyhîsselatu weselam çi ji apê xwe re got? Got heger rojê têxine destê min î rastê û heyvê têxine destê min î çepê de got bê dev ji vê dawê berda, ez dev jê bernadam. Ya û vêya nebêjin. Kî dibêje hûn nebêjin ey Bel'emno. Hûn vêya dibêjin ji bo çi weke papaxanekî hûn tekrar dikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dev ji roj û heyvê berda. Hûn dê pêxember hal û gotiya. Ê de ka kerem kin. Vêya ji xwe re bikin ornek hûn dev ji meaşekî bernadin. Hûn dev ji meaşekî bernadin. Êdî hûn ê çawa dev ji roj û heyvê ku roj û heyv têkeve destê we de hûn ê berdin. Vaya dewleta taxût, partiyên siyasî hemû jî A partî B partî ne li ser rêbaza îslamê ne. Her alimek ji dewletekê ji partiyekê feydê dixwe, feydê dibîne. Ji bo ku ew menfîet, ew piçek meaş ji destê wan neçe gelek ayet û hedîsa sansor dikin nayêne ser ziman. Yanî îslameke li hesabê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmiyê sosyalîzmiyê dibêjin ser meaşekî. Hûn terka meaşekî nakin. Hûn dev ji meaşê xwe bernadin û heps û zîndan jî tune ha. Û ji nêza jî namirin. Hûn dibê wela Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye ku rojê têxine destê min rastê û heybê têxine destê min çepê de jî ez dev jê bernadim. Rast e. Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo bû û yê ku heqîqî warisê pêxembera bin ew jî wilo ne. Îdî win hê dev ji meaşekê bernadin, hûn ê ka îdî hûn ê çilo dev ji roj û heyvê berdin. Îdî qet'ên we qet'ên tewsiya min we carê behsa vê meselê û yê weke vê meselê nekin. Ew eziyet û îşkenca ku sehabiya bûya, terka war û welatê xwe kirine, hicret kirine, welatê xwe terk kirin, Xaniyê xwe, serweta xwe, hemû tiştê xwe hiştin ji kafira û çûn. Wa dev ji welatê xwe qera mal û milkê xwe berda, hicret kirin, behsa hicretê jî nekin. Êwe hûn terka meaşekî nakin. Hûn hicreta meaşekî nakin, carê behsa van meselê hal û nekin.